Xezwan Qurunful rêveberê Komeleya Parêzerên Sûriyê xwe parêzer avukat e ji Mêrsîna Tirkiyê li gel min e. Kek Xezwan bi xêr hatî ev mesele çi ye yên ku îqame ji wan tê standin û careke din nabin vegerin Tirkiyê yanî mijar bi xwe çawa ye? Silav bo te û bo mêvandariya we. Derbarê pêşhateya nû li ser serdana kesên Sûrî ku regeznameyên Ewropî hildigirin, Swêdî be, Almanî be, Belcîkî be, çi welatê Ewropî be ku regezname bi wan re hebe, Derbarê aktîvkirina Pencemora Yekbûyî li hemû Komara Tirkiyê niha diyar dike ku ew kî ne ewên ku berê li jêr yasaya parastinê bûn li Tirkiyê û ji Sûriyê derketin û regezname li welatên din wergirtine û bi rêyên neyasayî ji Tirkiyê derketine êdî bi li gorî yasaya parastina demkî Ji wan kesan re qedexe ye ku derbasî Tirkiyê bibin li gorî çend demên cuda cuda, hinek jê du sala, hinek jî bêhtir ji du salan, sê salan û li gorî wan deman jî xerametên darayî jî hene ku pêwîst e bidin. Û ew ji Firokexaneya Stenbolê nehatin derbaskirin nav Tirkiyê lê careke din hatin vegerandin bo Swêdê yan Almanya. Û ji wan hate xwestin ku li balyozxaneyên Tirkiyê li wan welatan vegerin berî ku bên Tirkiyê ji bo ku rêkarên çareseriya rewşa xwe ya darayî û xerametên darayî bidin û belgeyekê ser wê yekê werbigirin ku bikaribin careke din bi serdanê derbasî nav Tirkiyê bibin. Yanî ew kesên ku berê li Tirkiyê bûne, li Tirkiyê îqame standine, Bî xeberê bidin Tirkiyê çûne welatekî Ewropa, li wî welatê Ewropa jî îqame standine, nabe ew kes bi ziyaret jî biçin Tirkiyê, tu dibêjî? Ne ku qedexeya ji wan re bi herdemî ku derbas bibin lê li gorî parastina demkî, yasaya parastina demkî, Ew kesên ku li jêr vê yasaya parastina demkînê dema ku ji nav xaka Tirkiyê derkevin herin Sûriyê yan jî herin çi welatekî din, pêwîst e herin wê kerta xwe ya parastina demkî betal bikin ji bo ku bikaribin carek din. Lê ji ber vê yekê jî hinek jê du salan hinek jê pênc salan ji wan re tê qedexekirin. Û xerameteke darayî li ser wan tê sepandin ji ber ku wî dest ji wê parastina demkî berda. Lê dema ku piştî ew dema qedexekirinê bi dawî bibe, pêwîst e ku wê serpêçiya muxalefeya darayî bide alî ji bo ku bikaribe derbas bibe ji ber ku firokexane wan xerametên darayî wernagire. Li firokexaneyê nikarin bidin. Ji ber sindoqeke darayî li firokexaneyê ji bo vê yekê nehatiye tirxankirin, êdî pêwîst e ew geştyar vegerin welatên ku jê hatine yan Swêdê be yan Almanya be û li wê derê wan rêkaran bi cî bikin. Ji ber vê yekê min ev yek bela kiriye û min ragihandiye ku balyozxaneyên Tirkiyê li wan welatan Vegerin berî ku bên Tirkiyê ji bo ku li hundirê sefaretê wan serpêçî muxalefe û xerameyan bidin ji bo ku kaxizekê belgeyekê ser wê yekê werbigirin ji bo ku bikaribin derbasî Tirkiyê bibin careke din. Ev li gorî yasaya parastina Xerame çawa ye birêz Xezwan Qurumful? Yanî rojane ye yan jî çawa ye? Yanî xerame çawa Tirkiye dihesibîne ceza yanî cezakirina peran? Xeramet pereyeke hatiye birîn pêwîst e ku bê dan berî ku derkeve ji Tirkiyê. Berî ku derkeve ji Tirkiyê derkeve ji ber ku ev kes bi rêyên ev kes bi rêyên neyasayî derketine ji Tirkiyê êdî dema ku careke din vedigirin pêwîst e ku wan xerametan bidin. Xeramet niha li gorî sedema bilindbûna nirxan, bihabûna her tiştekî her wiha bihayên wan jî derdora 6000 lîreyên tirkî dike. Weke ku ez dizanim li gorî zanyariyên min 6000 lîreyên tirkî ye. Dor 6000 lîreyên tirkî ye. Qezwan Kurumfil. Belê. Dora Qezwan Kurumfil rêveberê Komeleya Parêzerên Sûriyê ji Mêrsînê mîvanê min bû. Gelek spas.